Di derbarê vê mijarê de Yekîtiya Şaredariyan ev forum bi rêve biriye. Em diçin gel hevalê me yê nûçegihan Silêman Tewîl ji wir li gel me ye. Silêman dema we xweş be li pişt we hê jî ev forum bi rêve diçe. Em dixwazin ji we nas bikin mijarên ku di vê forumê de têne nîqaşkirin çi ne? Girîngî û ronahî bêtir li ser çi mijaran e? Kerem bike. Belê berê Rodîn bi rastî jî ev form li Bakur Rojhilatê Sûriyê tê lidarxistin û bi taybet li bajarê Hesekê ji ber ku bajarê Hesekê em zanîn çi zehmetî tê de tê kişandin di aliya avê de piştî ku dewleta Tirk av wek çek bi kar aniyê dijî xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê em behsa Hesekê dikin lê hinek deverên dijî weke herêma Furatê, Reqa, Tebqa ew jî krîza avê jiyan dike ji ber ku rêjeya avê ya çemê Furatê dewleta Tirk ya dagirker ew em bêjin behra Sûriyê ji ava çemê Furatê nahêle derbas dibe li aliyekî dijî çemên ku derbasîn Hesekê dibe weke çemê Ceqceq û çemê Xabûrê hatiye zuhakirin yan jî miçqandin ji aliyê dewleta Tirk li aliyekî dijî guhertina hewayî ya giştî Cîhanê li bandor kiriye li ser avê li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Li vê derê îro form tê lidarxistin ser pênc xala tê nîqaşkirin. Ji xwe ava Bakur û Rojhilatê Sûriyê di orta rastiyê û zehmetiyê de tê tê nîqaşkirin rastiya rewşa avê li kantona Cezîrê li aliyekî din rewşa Avê li kantona ya li Kobanê, piştre rewşa avê li Tebqa û Dêrizor û em Reqayê ew jî tê nîqaşkirin. Piştre karanîn wek min got karanîna avê weke çekekê dijî xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û mînaka wê jî em dibînin stasyona Eloka ji şeş sala ve hatiye sekinandin ji aliyê dewleta Tirk de û heta anha Tu pirsgirêk nehatî hel nehatî çareserkirin û tu enternatîf ji vê pirsgirêkê re nehatiye dîtin ne ji aliyê rêveberiya xweser û ne ji aliyê kesekî ku kanibe yan jî em bêjin rêxistinê nav me ne rêxistinê girêdayî Umem Mutehîdê heta anha nikanîbûn zextek mezin li ser Tirkiyê bikira ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê. Dawiya dawiyê de jî ew beh ev forum behsa Elaqdara jinê bê avê, bandora qutkirina avê li ser jinê û rola jinê ji bo bikaranîna avê yan jî bi erebî dibêjin irşad îstixdama bikaranîna avê ji bo ev av zêde nê xerckirin ji ber ku bajarê Hesekê wek em dizanin rojane gelek av tê xerckirin ew av jî ku bandor dike ava bin erd ew jî Jê tê kişandin. Bi rastî jî ev komxebat anha gihayê beşa xwe ye çara ku karanîna avê weke çek dijî xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê de tê de tê nîqaşkirin gelek tên tên nîqaşkirin ji xwe simîner tê dayîn piştre mudaxelat ji aliyê mêvana ye mêvanê ku li vê derê hazir dibin ji rêveberiya xweserê ji rêxistinên merovahiyê ji rêxistinên civakî li vê derê kar dikin. Li aliyê dijî hinek endizyar jî li vê derê hazir in ji bo zêdetir nerîna xwe bidin. Li aliyekî din jî mêvan di rêka Zoomê de ew jî hazir in ji bo beşdar bibin. Rewşa avê bi giştî were nîqaşkirin û were nîrxandin û li Bakur û Rojhilatê Sûriyê rewş ber vî ku de dihere. Bi rastî jî weke Rêveberiya Xweser jî gelekî yanî hewldan dida ji bo pirsgirêka avê li herêmê çareser bike. Em wek Hesekê bêjin gelek proje hate çêkirin lê ew projana negihan serî ji ber ku wek min got enternatîf tune ye ji bo em bêjin stasyona Elokê lê Rêveberiya Xweser hewldanê xwe dabû ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê. Li aliyekî din jî em dibînin dema dawiyê dewa dawiyê pirsgirêka avê li Qamişlo jî derdikeve. Ew jî li vê derê tê nîqaşkirin çima ev pirsgirêk derdikevin, çima çareserî ji bo wan tune ye. Ji xwe ev form saet 11 dest pê kir ew ê heta saet yek piştî yek û nîv jî ew ê berdewam bê piştre hinek tewsiyatê ji vê derê derkevin ji xwe aliyê eleqdar û aliyê muxetebê were girtin weke rêxistinên merovahî rêxistinên cîhanî ji bo yanî zextekê li ser dewleta Tirk bikin hinekî alîkarî bi rêveberiya xwe ser bikin ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê li herêmê. Belê Rodîn. Gelekî spas Silêman li ser parvekirinên we û agahiyên we dane me.